Parlamentoyekî Sûrî bang li peyê dike ku hevalbendiya xwe ji Amerîka vekişîne û ala rejîmê bilind bike. Parlamentoyê Sûrî Omer Osê bang li peyê de û partiyên bi ser ve dike ku xwe ji dagîrkirinê Amerîkî vekişînin li gor axaftinên wî û ji wan xwest ku rê bidin rejîmê bi hemû dezgehên xwe yên siyasî û yên leşkerî derbasî deverê bibin, da ku rê li pîşiya operasyona leşkeriya Tirkî li ser devera Kurdî were girtin. Omer Osê di daxuyaniyekî taybet de ji bo rojnameya El Watan ya ser bi rejîma Esed ve ew bang li PYD kir û got ku dibe PYD pişta xwe bi wîlayetên yekgirtiyên Amerîkî li Sûriyê bi giştî û li devera Kurdî bi taybetî girê nedin. Herwiha dibe ku rejîm bi hemû şêwe û dezgehên xwe derbasî deverê bibin û ala rejîmê li ser hemû deveran were bilind kirin, da ku bihaneya Tirkiye ya metirsîdar li gor axaftinên wî nemînin. Oso behsa gefên Tirkî li ser devera Cezîra Rojavayê Kurdistanê kir û got ku ew gef hatin piştî dawîn serdana şandeyê Amerîkî ji bo Sûriye re ji bo Iraqê û Tirkiye, her wiha Tirkiye gilopa kesk ji Amerîka stand ku derbasî Rojhilatî Firatê bibe. Osê her wiha banga xwe gihand her yek ji Qesedê û YPG û hemû pêkhateyên li deverê û got ku Amerîka tu eşnideyên wêniyên siyasî li Sûriyê nib Kurdar e û nib tu pêkhateyekî din re li Rojhilatî Çemê Firatê neynin. Osê di berdewamiya gotina xwe de got ku Amerîka Kurd firoştin Tirkiye û ji ber wê yekê dibe ku devera Kurdî were radestkirin ji bo rejîmê, da ku Tirkiye bihaneya wê nemîne operasyona xwe bi ser bixe. Parlamentoyê Sûrî di dawiya gotina xwe de agadariyek tund ji bo PYD şiyand ku eger di çend demijmêr yan di çend rojên bêde bi wê yekê nerabin, wê sînaryoya Efrîna Rojavayê Kurdistanê were dubare kirin.